Wergerandina berheman ji zimanekî din roleke mezin di pêşxistina wêje û edebiyata her miletekî de dilîze, bi taybetî miletekî wek Kurd ku ne di rewşeke pir baş a xwendina edebiyatê de ye. Ji bo axaftina li dor rol û giringiya wergerandinê, niha wergêr û nivîskarê Kurd Mamoste Perwîz Cîhanî ji bajarê Amedê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş Mamoste Perwîz, wergerandina ji zimanên din bo Kurdî di rewşeke çawa de ye û roja îro çiqas balê dikişîne, bi taybetî bala Kurdan bi xwe? Dema we jî baş, silav û rêz bo cenabê te û hemû hevkar û karmendên we, silav bo bîner û bîserên we jî. Serçawa. Mamosta rol yan neqşa wergêranê di hemû zimanan de pir giring e. Tişta ku pir giringiyê dide wergêranê ji bo zimanekî wekî zimanê kurdî ku layekî de zengîntirîn zimanê Rojhilata Navîn e, layekî de jî zimanekî berbendkirî û berbestkirî ye. Nebûye zimanekî resmî, nebûye zimanekî zimanê perwerişê. Wergêran ji bo vî zimanî gelekî tiştekî giring e û giringiyayê çi ye? Gava ku mirov babetekî edebî, toreyî ji zimanê orîjînal werdigerîne ser zimanê wekî zimanê kurdî, gelek cara mirov li peyva digere ji bo ku kê bi taybetî bo wergêrana helbesta, helbest bi helbest dijwartir e ji wergêrana pexşankî. Ca gava tu ji bo kêş, serwa ji peyva digerî tu mecbûrî ew peyvên ku di zimanê te de ji bîra gel çûye yan nayê bikarbirinê yan ew peyvên ku ber bi mirinê ye tu diçî wan peyvana peyda dikî, tu tînî yanê tu peyvê ber bi mirinê tu zindî dikî. Eva mezintirîn sûd e ji zimanê kurdî re dema wergêrana babetekî bi taybetî babet eger min pêş de jî got eger ji zimanê orîjînal be giringtir e. Giringtir e. Baş e mamoste yanî em kesê wergêr tu çawa didî nasîn? Yanî her nivîskarek her şarezayekî ziman dikare karê wergerandinê bike lê kesê wergêr divê em bibêjin hinek alav û metodên taybet hebin ê wergerandinê hebin heta karibe karê wergerandinê bi awayekî durist bike. Bi dîtina min karê wergêranê dijwartir e ji karê afirandinê. Di afirandinê de tu serbest î, tu biryarê digirî, tu peyva bi kar dibî, lê di wergêranê de destê te di nav qalkê gîzê de ye. Tu nikarî ji ew tişta ku, ew babeta ku tu werdigerînî ji wê zêdetir yan kêmtir tu bêjî. Ca wergêran dijwartir e ji afirandinê. Mêtodê wê gelek in. Bera xwe bide de çend cure wergêran heye. Wergêranek heye wergêrana tehtulefzî yan jî peyv bi peyv dibêjinê de. Ew zeîftirîn û xerabtirîn wergêran e. Wergêrana dî wergêrana serbest e. Di di wergêrana serbest de wergêr li dû peyva nagere. Yanî peyvê ku tu dibînî tu dixwazî tiştekî wergêrî peyv te re giring nîne. Çemk û mefhûma mijarê giring e. Giringî ew e ku hanê tu bizanî ev deqa ku tu werdigerînî mefhûma wê çi ye, çi peyamê dide, ew giringtir e ji peyva. Yanî mebesta te mamoste hizr yanî wergerandina hizra kesê nivîskar. Baş e wê demê tu nabînî ewa renge hinek metirsiya Destêwerdana di nav em bibêjin heyber yan jî teksta orîjînal de çêbibe, kesek hizra min wergerîne dibe ku bi awayekî durist wernegerîne wê demê destêwerdanê dike. Tişta here giring di wergêranê de ragirtin û xwedankirin û emanetdariya hizrê ye, ne emanetdariya peyvê. Peyv dikare bi qalibê cur be cur de bi şêweya mecazî, istiaret peyv bête guhurînê. Lê hizr û bîr û hizra xwedanê babeta binêşeyî nayê guherînê. Dis. wergerana serbest de tu destê te vekiriye tu dikarî rehet cihê peyva biguherî. Cihê meselen bi şêweyeka istiarî tu bera xwe bidî peyvê. Nimûneyekê ez ê te û hemû bîner û bihîstere re bêjim. Di temamê edebiyata kurdî de Mamoste Hejar navekî giran e. Mamoste Hejar rubaiyat yan çarîneyên Xeyamî ji farisî kirine soranî. Yanî eger tu çarîneyeka ku Xeyam wergerandiye bidî ber rubaiya Xeyam bi xwe, kêm kes dikare bêje ev e heman ew e. Lê peyva de, peyva de ne ne wekî hev e lê mijar û çemk heman ew çemka ye. Çemk û mefhûma, mefhûma kakilê helbestê bi şêweyeka dî, bi şêweyek serbest ragihandiye. Bi şêweyeke kurdî. Baş e mamoste ji ber dema me bi kurtî, bi kurtî mamoste, bi kurtî kakil giringtir e. Giringtir e ji peyvan bi xwe. Baş e mamoste, yanî niha di serdema teknolojiyayê de hinekî karê wergêran hêsan nebûye. Yanî em bibêjin app hene ji bo wergerandinê ku alîkariya te bikin di tiştê sereke de, lê car di jî di vê appê bi xwe de jî metirsiya em bibêjin wergerandina gotin bi gotin jî derdikeve pêş. Bîr û boçûna te di vê derbarê de çi ye? Yanî çawa teknolojiye dikare bibe alîkar ji we re wekû wergêr ku hûn pirtûkekê wergerînin? Ji bo wergêrana peyva ez serî li malperên teknolojî û şivan nizam te çi got. Ez dû wan nagerim. Jêderê min yê cihê baweriyê hene. Ez wan jêderana istifade dikim. Lê teknolojiyê karê nivîskariyê pir asan kiriye. Tu ser xêvjimêr yan kompîtera xwe rûdinê Tu dikarî her çî te nivîsiye tu xezm bikî yan reşkî rakî peyvê biguherî yanê Hinekî hêsan kiriye lê destkarî di wergerandinê de hinekî pirsgirêk derdikevin pêş. Ez dawa lêborînê dikim mamoste em hêvîn bûn me me dirêjtir bi ew bikira lê dema bernameyê tenê weqas rê dide me em dikarin demên pêş de bêhtir berfirehî behsa vê yekê bikin. Gelek spas ji bo dema te mamoste Perwîz Cîhanî tu ji Amedê bi me re bûyî. Spas bo we jî, her bijîn, serketî bin. Mirov dikare bi demhijê, demhejmêran bi rojan li ser vê mijara wergêranê bixebite. Serketî bin, dîsa silav û rêz, her hebin.